Malolo deya siyah bende vek Kuda sereciya Heft salin lavi vel velati Kharibane Dilini dişevde estirdir jinji çava Nazdarina meyek dili seş evindari feda Dejez muere mündete jiyanine Namedik hije deste laverevile bajare khriba Siyaben bergmal edime şevdileki şevdi Lere vinge peşyevdi gire desturare nadi Dibeje hatta nazdari nebinimez naçın tüderi Nazdar derdik eve berderiye mali çavleriye Dibeje çima çavente usamelunil khribu Çima denas nekirmin ezim yaratte Siyaben dibeje verem herin serdala deyamin Nazdar dibeje ezip kurbana tebim sibiyemi herin Mizgin ya khire bidin deya siyabet Sibe hediş xevradı be Dinêra li dora xwe Dibîne morî û mircan ber serê xwe tekidin Dibêje Xwedê bibire baweriya bijinan Nazdar son dixwe ku morî û mircan nade tu kesî ji bilî siyabend Wayê lono deya siyabendê wek gula serê çiya Dibêje ez ê hildim tivînga xwe Dengê bûka min belav belî cîhanê Ez ê hildim kevirê hêranê Xwedê bibire hêza jinan Ez ê sorana xwe bikişînin deynim ser stûyê vî xortê xerîb Bila qêdên bikeve nav nazdarê nalîn bikeve nav siyabend Ji ezabê vî bexçeyê